يعني یەکەکەش دەستی داعش بێ و هەوچەند ڕەزیلی دیتی و هەوچەند ڕەبەنی نەجەریمەل چادرکاکێدەبی ئەفخانما ئێزدیا شەنگالێ پشتی ژێ سەبی و بازارên کۆلەتیا سەکسی yên dewleta îslamî rizgar bûy li jêr xîveteka kampê Êsya yê penaberan di Herêma Kurdistanê dijîtin. Xwedînek têvamewnek serê xwe li me tîşîne û neharî kariya me dikinim yekî nabînin. Sedan jin û zarokên divan xîvetan de ku jiyanek perîşan derbas dikin, karî bûn xwe ji destê Daeş rizgar bikin. Ew digel sedan hezarên xelkê Şengalê rastî çendîn derd û nexweşiyan dibin. For many of these women and girls, their minds Piraniya van kiçan rewşewaniya derûnî hêj li ser wan serhatiya ye. Piştî seredana kampên penaberan vê lêkolera rêxistiya çavdêriya mafê mirovan raportek weşand û pisyar dike. Çima cîhanê qurbaniyên koletiya seksiyên Daişê jî bîrkirine? Xwedê nisam yekî tiştekîş me re nekiriye hîç kes û zarvêt xwe hatîne. Gazinda van xanimên bêguneh gehaye guhê karbidestên cihê biryaran li welat û rêxistiyên nêfneteweyî. Wezareta Derveya Emerîkî vî wêneyî mezintir dibîne. It is one of the most painful and difficult problems that we face. ایگ لی نخوشترین و سختترین مسئله که هم لشر داعش دا توش بوینه اوش اوه که هشتا به هزاران جن و کوله لباکور عراق و سوریا دناف دست داعشان داماینه و هم جی نزانیم پرانیا وان جنا لکی بینه یاش دست ما به دکین و همی زانیار دبکارینین با دیدنوا وان جنان ده همان دم دا وان هرمان جی ده آزاد بکین ام بزاو دکین وان جنانه به سلامتی و گرنه و پشتی رزگاربونê ji xirabtirîn şêweyê koletiyê ev xanimên nûgehên hatîne dabirîn ji civakên xwên sade û li ser destê Daeş derdekî gelek mezintir ji şiyana xwe dîtine, niha rastî hinek rengên nexweşiyan dibin wan qet nebihîstine. Xanim Sky Willer tekez dike ku gelek ji wana rastî xemokî û lerzokê dibin. So the whole community is suffering, but Bandor li ser hemî civatê hebûye, taybetî li ser jin û kiçan, ji ber ku hat bûn revandin û girtin ji aliyê Daişa ve. Li her wisa karîgeriyeke mezin û xirab hebûye li ser rewşewaniyê derûnî wekî tûşî qeleqiyê û diltengiyê bûyine. Dezgehên saxlemiyê û rêxistiyen mirovanî li Herêmê şiyana çareserkirina van renga nexweşiyan nîne. Hikûmeta Herêma Baden-Württemberg ya Almanya dest pêşxeriyek hebû û $100 milyon terxan kirin ji bo bernamek 2 salî bo çareserkirina hezar jin û zarokên ji van derdan dinalin. Lê çavên hezarên divê derdeseriyê de li Amerîkaya. Endamekê Kongresa Emerîkî ku nêneratiya mezintirîn civaka êzdiyan dike li wîlayeta xwe Nebraska got trajîdî berdewama û divê ew berpirsyariya têkiraya cîhanê be. One of the other reasons for doing the genocide resolution. Yek ji hokarên dinên pesendkirina biryara genocide ku şermezarkirina bêdengî û neeksanî bişkînin. Karasatên zor li cîhanê hene ku mirov li beramber tiştên li rojhilat dibin êdî pêretê. Ev jî demeke divê em spasdarê encûmena nûêneran bin ku helwestek wergirt li beramber ev karasata berdewam. Bide berça van ku kes û karên te xwişk û dayîkên te bê revandin û wekoleyan zêdegaviyên seksî bi wan bibin. Dijwar e bê têgihiştin lê ew hîn berdewam e. Perîşaniya van xaniman ne tenê derdê wan dîtiye û çaverêkirina alîkariyan e da çareser bibin, lê ew di xema kesûkarên xwe de ne ku hêşta di destê Daeş de ne û her ew bi tinê dizanin ka xweştiviyên wan çi derd û êşan dibînin. Dexîlê Şemo, Dengê Amerîka.